Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Belê temaşevanê ezîz, carekî dî em Seydayê Mala Mehmûdê Tibyatî ra li ser siyera Nebî aleyhîsselatu vesselam em ji xwe re sohbetê dikin. Temaşevanê ezîz, siyera Pêxember aleyhîsselatu vesselam ne weke heyat û jiyana hinek serokê din e. Heyata Resulullah aleyhîsselatu vesselam tev ders û îbret e ji me ummetê re. Heyata Resulullah aleyhîsselatu vesselam divê bi îbret werê xwendin. Ji bo ku em jê îstîfade bikin divê em bixwînin. Ne weke heyata qehremanekî, qomutanekî, serokekî, axakî, hikayetekê em lê binêrin. Lewra heyata Resulullah aleyhîsselatu vesselam çavkaniya Îslamê ye di dua ye. Piştî Qur'ana Ezîmuşşe'n Destûra Mislimanayî herî bilind heyata Resulullah aleyhîsselatu vesselam, sunneta Resulullah aleyhîsselatu vesselam û sîreta Resulullah aleyhîsselatu vesselam e. Ji bo vê em dua bikin ku Rabbê alemê bike ku em jê îstîfadeke xweşik bikin. Em bi vî çavî lê dinerin û em bi vî şeklî lê guhdarî dikin. Belê Seydayê Mala Mehmûd, tu bi xêr hatî, ser çavan hatî. Xwedê ji razî bi Seyda rehmet lê. Seyda wek ku hûn jî zanin di sohbeta me ya borî de me behsa dawa eşkere kiribû. Resulullah aleyhisselam dertê serê girkê Sefayê û vî dînî eşkere dike îca. Te dît piştî ayeta wenzir eşîretekel eqrabîn. Pişt vê Resulullah aleyhisselam derdikeve serê girê Sefayê û însana dawetî dînê Îslamê dike. Ameyî Ebû Leheb li hemberî derdikeve. Hem Resulullah aleyhisselam mecbûr dibe ku vê dawê herê şivana re bêjê, dizî dibêjê. Yanî car car xwe digihêne girgirekê Mekkeyê jî. Feqet car car jî weke Abdullahê kurê Mesûd we di sohbeta borî de behs kiribû seyda Misliman bûna wî. İnsanê weke Abdullahê kurê Mesûd jî dawetî vî dînî tên kirin. Îca kerem bikin seyda. Xwedê ji we razî be. Seyda beriya her tiştî em temaşevanê xwe teva selam dikin. Em dibêjin Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rastî jî di destpêkê de wek ku anî ziman heyat û mücadela Pêxemberê Îslamê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji wîladetê heta hîcretê, ji hîcretê heta fethê û ji fethê heta îrtîhala wî heta wefata wî ji ummeta Îslamê re mestere û nimûne yî. Ji xwe di vî warî de Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje bi tehqîq ji bona we di Resûlê Xwedê de xweş mîsal nimûnenî xweşik hene. Armanca bernama me bi rastî ne ku vê derbo mesela derbasbûyî em bînin ziman û dema xwe pê dagirin. Armanca me, armanca bernama me ku ji heyat û mücadela Pêxember aleyhî selatu weselam em ji xwe re parê bigirin. Em ji xwe re ji li heyata wî, li mücadela wî mêze bikin, li jiyana eshabî wî mêze bikin, em jî ciyê xwe di wê tarîxê de bibînin. Çunkî di dirêjiya tarîxê de çi daw û dozê ji kaniya Quran û sunnetê ji metoda Pêxember aleyhî selatu weselam av vexwarine, heger li dinyayê serfîraz nebûbin jî li axretê Xwedayê Teala ecr û mukafata wan bêkêmanî wê bide wan, em ji vêna qenc bawer dikin. Ji vê hêlê de rastî jî Pêxember aleyhî selam çi kiriyê di heyama Mekkê de ew û Qureyşiyê ku merovê wî herî nêz bûn çawa bi hev re mücadele kirine, muamele kirine, di wan şertê zor û zehmet de Pêxember aleyhî selam û eshabê xwe çi xizmet ji Îslamê re kirine, çaxa di bernameyê xwe de peyderpey em bînin ziman, Wê rêka me jî vê navekê, wê xeta me jî vekê, wê riya mücadela me em ê bi şeklî xizmetê ji vî dînî re bikin, wê demê em ê jî hîn bibin. Di sohbetê xwe yî borî de ji heyat û mücadela Pêxember aleyhî selatu weselam me behsa girkê Safa kiribû. Me gotibû piştî girikê Safa daw û doza Îslamê li Mekkê eşkere dibe. Feqet hûnîn û civîna Müslümana yanî örgütlenma wan, civîna wan î bi dizî berdewam dike. Di mala Erqamê Di mala Erqamê kurê Erqam de vêna di dirêjiya heyama Mekkê de jî berdewam kiriyê. Digel daw û doza Îslamê li Mekkê alan bûbû, li gund û bajarê derdora Mekkê dawa Îslamê dîsa bi dizî dihat meşandin. Mesela di vê hengamê de Tufeylê kurê Amr hatiye. Di vê hengamê de Tufeylê kurê Amr ê doktor bû Seyda. Belê. Yani berê ji dostaniyayî û mala Resulullah aleyhisselam hebû. Tufeyl mezinê qebîlakê yî. İnşallah em ê behsa wî bikin di hengama hecê tê Müslüman dibe. Ew Dewmetul Ezdî bû. Dewmetê Ez, Dûmadê Ezdî bû belê Seyda. Ew bû ê doktor. Mesela evana Pêxember aleyhî selatu weselam Çaxa ji pêxember pirsîn û gotî ka em çi bikin? Pêxember aleyhîselam ji wan re gotî herin gundê xwe di herêma xwe de doza Îslamê bi dizî teblîx bikin. Hêvî heye li ser destê we Xweda Eze we Celle hinek însan bînî hîdayetê û bibine fer ji vî dînî re. Yanî ji hêlekê de di hundir Mekkê de ev dawa alan bibû Feqat ji derva Mekkê dawe bi dizî dihat meşandin. Yanî qebîla Xifariya kesekî nizanîbû Ebû Zer îman aniyî. Ya jî xebatê Ebû Zerî li wir dihat meşandin kesek pê ne serwext bû. Çunkî ev li derdora Mekkê veşirtîbûna dawê heta hiyama Medînê berdewam kirî. Pêxember aleyhîselam ev jî bi zanebûn kirî. Ez benî demek tê zanîn ku yanî Şert û şurûtê dawetvanê Îslamê, îmkanê wa û zemanê wa yanî li gorî heyat û jîna mucadela Resulullah aleyhisselam wê werê ew kirin. Yanî welew ku li Mekkeyê dawa ji sefha bi dizîbûnê veşirtîbûnê derketibe sefha eşkerebûnê de jî dibe ku îro jî îro jî li welatine Îslamê dawetvanê Îslamê Li bajarna, li gundna, li cîna, li gorî îmkanê wa dibe ku bi dizî dawa hê jî tê kirin yani. Yani em karin vê bêjin Seyda heqê xwe helal bike. Yani dawa İslamê hemû merhelê wê hemû wexta li cîhanê tê tetbîq kirin. Li cîna vêga eşkere ye, li cîna vêga di hicretê de ne. Li gorî şert û şurût û îmkanê wê wê welatî. Li deverna heyama Medînê heyî, li deverna a Mekkê heyî. Li deverna her du heyan bi hev re tê meşandin. Seyda ji xwe di sohbetê xwe yî derbasbûyî dijî me anî ziman. Veşirtîbûna dawê serokê dawê wê hilbijêre, wê bineqîne. Li kî der wê veşirtî bê kirin, mudetê vê veşirtîbûnê çiqas e, serokê dawê wê wêya emir bike. Dawetvan jî li gor wî emrî wê dawa xwe bimeşîne. Ji xwe rast yanî belkî di herêma me dê belkî li gelek herêmê dinyayê îro jî li gelek ciya dawa Îslamê bi dizî belkî tê meşandin. Belkî di hinek ev qurmê dewletayî resmî fermî dê belkî dîsa ji bo însanî xebatkarnî jêhatî neyên naskirin dawa xwe bi dizî dimeşînin. Feqet ev ya serokê dawê wê vê mudetê tayîn bike. Yanî dawetvan mamûrê serokê dawê çi emrî wî bike li gor wî emrî wê dawa xwe bimeşîne. Belê sêde me behsa mala Erqam kiribû Belê. Di mala Erqam de ji xwe sohbetê borî jî em ser sekinî Pêxember aleyhî selatu weselam û eshabê xwe di hundir mala Erqam de ders û talîmê ji asîmana serberjêrî erdê dibû pêş eshabê xwe dikir. Ji hêla din di Pêxember aleyhî selatu weselam îstîxbarat pir qîmet dayî îstîxbaratê. Yanî dayî casûstiyê Pêxember aleyhî selam di hundir bajarê Mekkê de hedîse û bûyerê di dijê wan de bi kar dihat, ji eshabê xwe dipirsî, li gor vêna jî tedbîrê xwe distan. Yanî ji hêlekê de mala Erqam ji bo hêvotinê yanî eğitimê wek mektebekê bû, ji hêla di dijî Mala Erqam ji bo hûnîn û civîna Mislimana bi rastî jî wek kampekê bû. Pêxember aleyhî selam jî di vê heyama Mekkê di Mala Erqam xweşik jê îstîfade kiriye. Îca Pêxember aleyhî selam me got dawa Îslamê li Mekkê eşkere kiribû. Feqat ji dervî Mekkê dawe dîs bi dizî dihat meşandin. Roj bi roj jimara Misilmana zêde dibû, ji hemî qebîla, ji her malbata, ji her eşîra însan dihatin diketin. Ji hemû sinifa yanî kole, cariye, Ji xwe sêda di vir de di gelek kitabê me yê siyerê de, di tarîxa de derbas dibe. Te dî çaxa behsa Misilmanê ewil dike, dibê hinek kole û hinek însanê bêkes û feqîr û bindest hatin îman bi pêxember anîn û ewil ewil dora wî kom bûn. Halbûkî di sohbetê xwe yê borî de jî me anî ziman, di destpêka dawê de bi qasî eşraf û zarê eşrafa hatine îman bi Xweda û Resûlê wî anîne, hevqas kole nehatine. Yani Seyda ez dibê yani ev kole û insanê bêkes weke mala Yasir û Sumeya weke Amar weke Mesela Suheyl weke Bilal. Ez pê ev bêhtir ji ber ku îziyetên mezin li wan bûn weke Xebab. Îziyetên mezin li wan bûna malûma ew derketiye pêş. Naxwe ê weke esnafê weke Ebû Bekir, eşrafê weke Umer, insanê weke Osmanê Zinûreyn, insanê wiha goyanî di di qewm weke Ebdurehmanê kurê Ewf, weke Zübeyrê kurê Ewam ev tev jî mesela Berê jî zengîn û maldarê me kê bûn, esnafê me kê bûn, Saedê kurê Weqas. Yanî xebera we ye ez dibêm eşraf zêdetir bûn yanî. Ji bil vana seyda birê Ebû Cehîl hatî As bin Hîşam. Asê kurê Hîşam. Birayê Ebû Cehîl di destpêkê de hatî îmana. Kurê Nadir bin Harîs hatî Fîras bin Nadir. Kurê Welîd bin Muxîre hatî, Welîd bin Welîd. Ev tev jî Welîd bin Muxîre di heyama Mekê de ji eşraftiyê wêdetir seyda. Te dî navê Ebû Cehîl û Ebû Leheb her dem li pêş in û Ebû Sufyan. Halbûkî di heyama Pêxember aleyhîselam bi rîsaletê şerefyar bûyî, serekwezîrê Mekê Welîdê kurê Muxîrê. Yanî başbakanê Mekê. Yanî di Darünnedwa de cihê herî muhim ê wî ye. Ê wî bû. Di meclisa Mekê de. Mesela Ebû Sufyan qomandarê ser leşker bû. Yanî genel qurmayî başxanî bû. Ebû Cehîl û Ebû Leheb jî di Darünnedwê de endamakî Darünnedwê bûn. Yanî wek bakanekî bûn, wek wekîlekî bûn, wek wezîrekî bûn. Feqet serekwezîr Welîd bin Muxîre bû. Seyda ema yanî di dîroka Îslamê de jî û ji devê heta bi ewamê jî ji devê ewamê jî em vê dibihîzin weke ku yanî Ebû Cehil meşhûr bûye Ebû Cehil demek ji neyartiya zêde ye. Seyda ji xwe me di hundir sohbeta xwe dibînin ziman înşallah di Mekê de muşrik sê qism in. Yanî Sê qisim muşrik hene di bajarê Mekkeyê de. Qismek ê pir neyartiya pêxember kirî. Weke Ebû Cehil û Ebû Leheb. Bi kiryarî yanî fiîlî neyartî kirin. Pêxember xistine, hûrê deva bara ser, bizanê deva bara ser serê mubarek dane. Di riya avêtine pêşiya wî. Di riya avêtine pêşiya. Mêvanê wî rehetsiz kirina. Evana bi kiryarî eziyet û lêdan li pêxember aleyhîselam û eshabî wî kirine. Em ê navê vana înşallah di hundir sohbeta xwe de hûn hez dikin ez bînim ziman jî hey givebûyî mesela Yani em vê sohbeta siyerê seyda yani carna ne destê me çünkü bi wê me bê ku em nizanin çünkü ev ilmekî fareya yani tişt ne hazır dikin em meyzên tişt nedîm me dibê yani dîrok heqeten mesela Ebû Cehîlê ya xweş seyda go fitreten yani doğal bê rehet bê belê seyda kerem mesela Ebû Cehîl Ebû Leheb Ümmeye bin Xelef dîsa Ubey bin Xelef Eswed bin Abdul Uzza Munnebîh bin Hecac Hakem bin Ebîl As Uqbe bin Ebî Muîd Evana di dirêjiya heyama Mekê de ê bi kiryarî eziyet û îşkencê herî girîng li Pêxember aleyhîselam û eshabî wî kirine. Ji bil vana me got muşrik sê qisim in. Qismekê bi kiryarî yanî fiîlî îşkence li Pêxember kirine. Evana ne û hinekî belkî navê wan em nizanin ya jî dîrokvana qeyd nekirine. Qismê du da ê bi dev heqaret li Pêxember aleyhîselam kirin. Yanî bi peyvê xwe, bi gotinê xwe yê ne li rê, kirêtî kirin li hember Pêxember aleyhîselam. Wek şaira, weke şaira. Wek şaira. Şairtî jî di nav ereba de tiştekî meşhûr. İnşallah em ê ana behsa wê jî bikin. Yanî va şaira ji dil jî Resulullah êşand. Yanî bi şairê xwe. Heta Resulullah aleyhîselam li hemberê we Hesenê kurê Sabit Yani gotiye tu jî şe'ra de aleyhî wan dibêjî. Mesela we behsa şaira kir Seyda Ebû Sufyan bin Harîs. Kurê apê pêxemberî heq. Haris bin Abdülmuttalib, Muhammed bin Abdullah bin Abdülmuttalib. Yani kurê apê pêxemberî Ebû Sufyan. Di dirêjiya heyama Mekkê de bi şi'ra, bi helbesta gelekî Pêxember aleyhî selamê şandî. Heta beriya fetha Mekkê bi kêlîkekê, beriya Ebû Sufyanê kurê Harb bi saetekê, bi du saetan ew çûyî îmanê bîne. Eshabe pê wî dikevin ku wî bikujin, diçe xwe digîne çadira konikê Pêxember aleyhî selam. Pêxember wî derbasî hundir nake. Divê heqas te heqaret kir, neyartî ji her kesî me hêvî dikir, ji te nedikir. Divê pir li ber pêxember digere, pêxember dîsa jî wî efû nake. Gazî Hezretî Elî dike, divê ji bo min rejê ji pêxember aleyhî selam bike. Hezretî Elî jî ayeta sûretê Yûsuf de goxta birayî wî dibên me qisûr kir, tu me efû bike, îro roja efûyê yî. Pêş wî dike dibê ji Muhammed re vêya bixwîne. Dixwîne Pêxember aleyhî selam jî bi bersiva Yûsuf bersivê dide. Dibê her îro jor guneh tun in, hûn hatine efûkirin. Îmanê tîne. Feqet ew dibê dibê ji bo ku min Pêxember aleyhî selam bi şer û helbestê xwe pirêşan dibû. Dibê çi dema ez çûm miqabil Pêxember rûdiniştim, dibê berê xwe ji min diguhert Pêxember aleyhî selam. Yanî nedixwest çavê min û çavê wî, wechê min û wechê wî bê miqabil hev. Dibê min got ez çawa xwe efû bikim? Herba Huneynê çêbû. Dibê çaxa tevê mucahida ji paş Pêxember aleyhî selam meydan ter kirin. Dibê ez çûm bi rişma hespê girt. Dibê min got ya Resûlallah ez bi te re me elba te me. Û dibê Pêxember aleyhî selam got ba ki ba ensar ki ba muhacir ki. Dibê piştî vê bûyerê dibê Pêxember me efû kir. Yani îdî dibê mir keniya jî mir axivî jî. Beşişî ye pêra. Îca yek ji vana jî me got ê muşrik sê qism in. Qismek jê ê bi bi kiryarî fiîlî eziyet û îşkence li Pêxember aleyhî selam kirine çend nav me ji wan anî ziman. Herî ê xedar ew in yani. Ew herî ê xedar in. Qismê duyem ê bi zimanê xwe bi devê xwe kirêtî kirine. Ev jî Eswedê kurê Mutalîbê, Nadirê kurê Harisê, Welîdê kurê Muxîreyê, Asê kurê Wailê. Feqet di nava vana de nexasim Nadirê kurê Haris pir li pêş e. Tedî bi bi çîrok û çîvanokê Îskendiyar û Îraniya û serokê Îranê gelek xelqê Mekkeyê di xew rakirî. Digowerin ez jî çîrokê wekê Muhammed ji Muhammed çîroka dibêje. Ez ê ji xwe pêş demê pir behsa Nadir bikin. Digower ez ê jî wer bêjim. Û digo Pêxember aleyhî selam di wê demê de diçû cem aylakê xortekî jer Îslam teblîx dikir. Hinekî wî nerm dikir. Digo di pey wî re hema Nadir diçû wê malê. Digo guh nedin Muhammed. Muhammed çîroka dibêje, hîkaya dibêje, derbo mesela dibêje. Ê xweştir li ba me hene. Dibê bi rastî jî çîrokê Îranî ya pir li ba wî hebû. Dibê ji wan re digo. Weke Rustem, meselê Rustem. Dinerî gina naşemitîne. Dibê êvarê li ciyekî vexurk, meclisek vexurkê yanî a îçkiyê ava dikir. Û hinek reqosek ev dansozê îro em ji wan re dibêjin. Mitir bin, Dibê tanîn dida reqsandin û vexurk dida wan û ji wan re çîrok dibare digo, digo bine ez ji Muhammed çêtir dibêjim. Yanî dirêjiya heyama Mekkeyê de ji dawa Îslamê re ji pêşketina dawê re pir bûye kostebeke bi rastî jî Nadirê kurê Haris. Feqet ev ê Seyda bi rastî tedî ana çaxa behsa Nadir dibe alimê me, şêxê me, rewşenbîrê me ku behsa Nadir dike ya jî di ekrana de ku em ji temaşevanê xwe re behs dikin lanetê lê dibarînin. Nadirê kurê Haris. Nadirê kurê Haris. Feqet Nadir kêm nebûne di tarîxê de. Îro jî nadir hene. Yanî îro belkî televîzyon, televîzyonê evê ge exlaqê neqenc bela dikin. Her yek nadirek. Evê go yanî malbatê xera dikin, jê bela dikin. Belê. Yanî çi tiştê ge dikeve pêşiya dawa Xwedê û nahêle dawa Xwedê di mejiya de zînde bibe, bi can bibe, nahêle Însan bi dawa Xwedê hişyar bibin, her yek nadir bin harîsekê. Dibe ev nadir di demna de aletek be, dibe jî di demna de însanek be. Dibe jî fikrek be di demna de. Yanî çi tiştêk dawa Xwedê di pêşiya dawa Xwedê de bibe setek, ew nadirek e înşallah. Seyda ev nadirê kurê Haris yanî heta ku li koşekê, li qozîkê ji êmekê, li anîşkê ji êmekê Mesela çend heb serxweş lev didane hev ji bo ku insana xorta dûrî Resulullah aleyhisselam bike. Ama evê ku vêga yanî divê dewra me de, divê esra me de ku insana ji fitrata îlahî dûr dikin ji. Yanî însana ji ji teblîga dînî yanî ji wehya Xwedê mehrûm dikin, dûr dikin heqetan zehf in. Mixabin Seyda musîbeta mezin ev e ku di hinek ekranê televizyona de em dibînin hinek pîrek pîrek yanî wê meseleke siyasî mesele wê îzah kin, wê meseleke dîrokî îzah kin ya jî wê li ser tibê, wê li ser Yanî tiştekî bûyereke rojane wê peyivin. Tu dinerê yanî ew pîrek bi şiklekî wiha xwe xemilandiya got ew gênc, ew xort û ew însanê ferdê malbatê got ji yanî ji wê dîrokê, ji wê tiştê got wê lê guhdarîkê xwazê bielmê ji wê zêdetir li wê lapta wê û hereketa wê û ewka wê dinerê. Yên temamîla heqîqeten yanî Dewra me Seyda heqîqeten yanî ji dewra Mekê jî em karin di vê heqîqetê em karin bêjin xedartir e û zortir e û xilaskirina îmanê perengtir e yanî dijwartir e Seyda. Seyda înşallah van meselana di sohbetê xwe yî pêş di hê berfirehtir em ê li ser wan bisekinin. Înşallah eger Xwedayê Teala navê navê derbas bû. Me got qismê du dawê kirêtî bi zimanê xwe li miqabil Pêxember aleyhîsselam dikirin ya jî bi şeir û helbestê xwe. Pêxember dişermandin ew eshabî wî. Evana jî me got Eswedê, Nadirê kurê Harîs, Welîdê kurê Muxîreyî û Asê kurê Wailê. Seyda ez Qismek jî hinek ji van şaira yanî peyva te yanî Ke'bê kurê Eşref jî Seyda ev na li Medîneyê Ew di heyama Medîneyê. Ew jî şair e belê Seyda. Belê. Qismê siyasê. Qismê sisiya. Belê. Ji xwe dema me jî digel müşrik bûn. Digel müşrik bûn. Bi edeb bûn. Yanî Kirêtî nedikirin li miqabil Pêxember aleyhî selatû weselam û eshabî wî. Yanî ne bi zimanê xwe û ne jî bi fi'lê xwe heqaret li Pêxember aleyhî selam nedikirin. Giregirê muşrika bûn, eşrafê Qureyşiya bûn, dawa Pêxember qebûl nedikirin, ji însanan re digot nedin pê wî. Feqat Tu heqaret jî li pêxember nedikirin. Kî nivana evana mesela Mut'imê kurê Adî. Tevî Mut'im qenciyê wî jî heye. Pêxember aleyhî selam heta di herba Bedrê de hatî kuştin bi şaşî eshabe navî kuştî. Pêxember gotî wî nekujin. Gotî Mut'im sax ba û bihata reca esîrê Bedrê ji min bikira. Min ê tev bida xatirî wî û wan azad bikira. Mut'im çunkî pêxember aleyhî selam himandî. Himandiye pişt Tayfê vegere. Mesela Ebûlbexterî. Ebûlbexterî û Zem'ayê kurê Eswed di salê ambargo de êgê bûne sebebê ambargo ser Mislimana ravê ev her du. Êgo ew ew kaxet çirandine wan bi Kabê veda. Mesela Utbe û Şeybeyê Utbe bin Rabia, Şeybe bin Rabia. Ji xwe Xezûrê Ebû Sufyan in. Utbe jî Şeybe jî. Mesela Ebû Sufyanê. Ebû Sufyan tarîxa do hîç dîtî heqaret pêxember kî nekirî sey. Heqeten tişkî wî nabîn ji wê herbê pê ve yanî. Herbê pê ve nekirî. Belê. Hema pîrekayî hindê ew jî bû yanî ji ber ku bavê wî hatine kuştin. Neyartiya wî jî dwejê hind de yî. Neyartiya wî bi İslamê re jî Hind seyda ji berê di zariyê Umeye û Haşimî di pêşbaziyekê de bûn. Hind jî ji malbata Umeye bû. Ê nedixwest yekî ji malbata Haşimiya derkeve û nam û dengî wî çêbibû, însan bidin pê wî û di Mekê de her kes behsa wî bike nedixwest. Neyartiya Ebû Sufyan jî pirê wê ji wedê ji wecê Hind Di wecê pîreka wî de bû yanî. Evana di dirêjiya heyama Mekê de êk bi Pêxember aleyhî selam re bi nermî muamele kirine. Nexasim Ebûlbexterî Ebûlbexterî û Zem'a bin Eswed rabûna ambargo de bi rastî jî gelek xizmetê wan çêbûne. Yanî heta bingehek ji bo rabûna ambargo. Ew ambargoya ku muşrika ser Resulullah aleyhî selam dabû ku ticaretê hûn bi wan re nakin. İnşallah di salê ambargo de xebata van muşrika em ê berfirehtir em ê bînin ziman. Wextê me qediye Seyda. Belê Seyda. Belê temaşevanê ezîz înşallah em ê navbireke kin bidinê ji me neqetin emanetê Xwedê. Belê temaşevanê ezîz me navbir dabûyê de em dîsa bi Seydayê Mela Mehmûd re dest siyera Resulullah aleyhisselam dikin. Seyda ew îtirazê ku Resulullah aleyhisselam hatibûne kirin. Teyî mesele we got çend heb Ê ku neyartî bi Resulullah aleyhisselam kirin we miletê Mekkê kiribû sê sinifa. Sinifek ê ku bi destê xwe zerar dabûne Resulullah aleyhisselam. Weke Ebû Cehil û Ebû Leheb û ê weke wan. Sinifek jî ê ku bi zimanê xwe şe'rîtî û bi mitribî avêtine Resulullah aleyhisselam îftîra û gotin û. û dijinî yanî Resulullah aleyhisselam re kirine. Nifir li Resulullah aleyhisselam kirine, bê duayî li Resulullah aleyhisselam kirine. Qismê sisiya we dîsa tekrar kiriba bi xêra xwe. Xwedê ji we razî bin. Seyda qismê sisiya ji xwe me got ew ê dîgel eşrafê muşrika bûn. Giregirê muşrika bûn. Nedihiştin însan jî herin îmanê bînin. Yanî çaxa ji wan dihat pirsîn digotin îmanê nînin. Feqat ne bi zimanê xwe û ne jî bi fiîlî bi bikiryarî zulm û heqaret li Pêxember aleyhîsselam nekirine. Navê wan jî me anî ziman. Eslan dikim miletê me kê axleb ji vî sinfî ye Seyda. Ê Seyda yanî pirê pirê zêde vî sinfê goyanîn mesela ji ber ku qenciya mala yanî Abdulmutalib zanîbûn û Muhammed aleyhîsselam jî însanekî ê min bû di Mekkeyê de û ehlê danê bûn ne ehlê zirarê bûn. Feqet malûm mecbûr li dûv mezinê xwe ew dibûn. Belê Seyda. Seyda hefta borî malûmê wê jî ji piştî elanbûna dawê me got Pêxember aleyhî selatû weselam û eshabê xwe bi şev û roj li nava bajarê Mekkê digeriyan daw û doza Îslamê teblîg dikirin. Ji hemî sinifa însan hatibûn îman bi Pêxember aleyhî selam û dawa wî danîn. Li miqabil vî halî muşrikên Mekkê jî îhtiraz dikirin ji bo mejiyê însanê Mekkê tevlî hev bikin, nehêlin herin îmanê pêxember bînin, îhtiraz nedikirin. Ev îhtirazê wan di sohbetê xwe yê borî dê me pênc heb anîbû ziman, bi sedem dema ji bo bernama me hatibû veqetandin qediya bû, hinek mabûn hûn hez dikin em ê ew îhtirazana berdewam bikin, keremdar bin. Belê me got heftê derbas bû bi kurtahî gem wan îhtiraza di bîra temaşevanê xwe bînin. Me got muşrûka pênc îhtiraz me anîbûn ziman. Me got îhtiraza yekem muşrûka digot Muhammed îlaha dikî îlahekî bi tenê çunkî di baweriya wan dê 360 îlah hebûn ji bil van îlaha jî ev pût bûn. Ji bil vana çar pênc pûtê wan ê mezin hebûn. Ji bil vana jî di her hundir malekê di pûtek hebû. Îhtiraza duyayî gokirinê digotin Muhammed çima însan e? Lazim e Xweda melekek ji bo vî karî amade kiriba, melekek ancax karibi vî karî bike. Îhtiraza sêyem digo seroktî mezinantiyek ji însanekî re ba heta Xwedê mezinek hilbijarta, ev mezin lazim e ji serokê du bajara yek ba, yek jê Ji van seroka Urweyê kurê Mesûd serokê Taîfê bû. Serokê duyemîn jî digo lazim e Welîd bin Muxîre mezinê Mekkeyê yî. Gerek hem ji van çunkî Welîd hem eşîra wî pir bû hem jî perî wî dewlemend bû. Yani ev daxwaziya wan jî ji ya Yahudiya Seyda got Yahudiya digo gere em em ji Ben Îsraîliyan e gere ji me re hatiban pêxemberîtiya dawî. Îhtiraza çaremîn digotin heger dawa Muhammed heq ba, ewil wê eşraf û serok û axa û maldara bida pê wî. Yanî çima? Halbûkî ev îhtiraz dikirin zargiyê wan, birayê wan, biraziyê wan, xwarziyê wan, keçê wan, kurê wan bi dizî îman anîbûn jê bêxeber bûn. Yanî ji îmananîna zarokê xwe Ne bi xeber bûn. Îhtiraza pêncemînî go dikirin, digotin Muhemed di Mekkê de ji bo mal û meqamekî bi dest bixe vî karî dike. Yanî çavê wî li meznaya Mekkê yê, rasta rasta nikare bibêje ka me bikin mezinê Mekkê. Ji bo vî vê meqamî bi dest bike Muhemed vî karî ji vê xebata xwe re dike alet. Halbûkî Dîsa piştî salek du sala di ser vê îhtirazê derbas dibi nabe. Eyn muşrikê ku ev îhtiraz tanîn ziman, wan bi xwe gazî Pêxember aleyhîselam kirine, ew bi xwe çûne cem Pêxember aleyhîselam. Sê çar cara belkî zêdetir jî bi Pêxember aleyhîselam re hevdîtin kirine. Teklîfa mal û meqam, teklîfa pîreka, teklîfa ku tu nexweş em ê te tedawî bikin lê kirine Pêxember aleyhîselam ev teklîf qebûl nekirî. Yanî Bi îhtirazê xwe re jî di pozberiyekê de bûn. Dijê îhtirazê xwe jî. Xeberê wan li hev dernediketin. Mesela Seyda yeke dî jî hebû digot ne digot gere îmandar bane. Ne însankî feqîr bane. Em zanin ku Muhammed tiştekî wî nîne yanî. Hem digot maldar Seyda û hem jî bi rastî di destpêka bernama xwe cî me anî ziman. Me got tarîx îbaretê ji tekerrurê yî. Digotin gerek Muhammed Li sûka negeriya, nezewiciya, zarok û rê wî tune ba. Malî wî tune ba. Hemû xema wî madem dibê ez qasidê Xwedê me gerek dunya hemû xema wî axiret ba. Yanî jîna wî civakî a sosyal gerek neşibihiya jîna însanan. Halbikî Muhammed beşer bû. Me got îbaretê ji tekerrurê yî. Îro jî dawetvanê Îslamê bi van îhtirazar seranser in. Yanî dawetvanek di gundê xwe de, di bajarê xwe de. Ew pêxemberê beriya Resulullah aleyhisselam jî eynî ev tişt. Dawetvanek di gundê xwe de, di bajarê xwe de, di herêma xwe de çaxa xizmetekê ji Îslamê re dike, însanê derdora wî dibêjin, dibê ma tu hem vî karî dike hem tu karê dunyê dike, hem tu dikana te heye, hem nizam çî te heye, hem tu filan karî dike. A ji vêya jî muhîmtir yanî ew jî bi çavê ku kesekî ji vî ji vê dawa Xwedê re xebatkê bikê gerek ji van melekê însanî xalî bin. Yanî zarok in, zewac, dinyayî, têkiliyê dunyeyî gerek ji van meleka xalî bin. Însanê me jî bi rastî dem dem em leqa dibin. İnsan, insan beşer e û Muhammed ji beşer re hatiye. Yani ne, ne melek e. Yani niha pêxemberê meleyket em misal. Got ji meleka re Xwedê pêxember kî bişênê bere melek kî ji ware bişênê. Muheqeq kî got mezinê meleka Cibrîlê Emîn e. Melekî mezin. Yani ji Resulullah aleyhi salatu vesselam re heyatek wî got ez jî weke we beşerek im. Yani ti xezînê min nînin, ti ewkê min nînin. Û hem got ne beşer ba seyda. Eceba em ê çawa wî kine nimûne ji xwe re. Yanî wê niha wextê însan kî rabûba sineta Resulullah aleyhisselam bi cî anîba, wê jê re gotin heyra ew melek bû ma dikarê weke wî rojî bigire, dikarê weke wî li mêj bike, dikarê. Nedibû nimûne ji me re. Nedibû nimûne. Nikarîbû bikira nimûne. Feqet maalesef seyda, yanî weke we got dawetvanî Îslamê got niha leqayî wan pirsgirêka dibin û pêxemberê beriya Resulullah aleyhisselam jî ev pirsgirêk derketine pêşiya we ji teref toplumê ve ji teref millet ve feqet insan beşer dewamlî yanî melûlê beşer dewamlî ya serê xwe dixwaze bidê qebûlkirin. Mesela ew tu tasewura xwe de pêxemberekî çawa tasewur dike? Ew dawa vê dike ama tiştê Xwedê dixwaze muheqeq heqtir e û tiştê Xwedê teqdîr kiriye rasttir e û meqbûltir e. Belê Seyda. Seyda îhtiraza şeşemînî ku li Pêxember aleyhîselam dikirin digotin Muhammed kahin e. Yani sêrbaz e. Sehrbaz e. Bi ilmê te dî bi zimanê kurdî muqabela kahin remildar. Remildar. Ha, digo remildar. Remla davêjî. Remla davêjî. Remildar jî ew ê got têkiliya wan bi cinar heyî, bi texmîna em hukm dikin. Li gor texmîna tişta jî însanar dibêjin. Di rojeva me jî heyî. Mesela li gelek dewletê dinyayê hene remildan her sersalê te dî li remlê xwe dinarin dibê di hundir vê salê di wê li dinyayê ev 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 bûyer wê çêbibe. Gelê Cezîra Erebîstanê Remildar qenc nas dikirin. Çunkî di Cezîra Erebîstanê de hema hema li her deverê remildarek hebû. Remildarekî di wê demê de namdar hebû û li gor wê namdariya xwe jî ji xelqê re remil davêtin, bi texmîna tiştine ji xelqê re digotin, ew texmînê wan tiştine pêk dihatin, tiştine jî pêk nedihatin. Digotin Muhemed remildar e. Feqet di vir de ya xerîb gelê Cezîra Erebîstanê dîgel Qilixê remildara nas dikir. Zanîbû remildar qilixê wan çawa yî, wechê wan, karakterê wan, ruhê wan, tevgera wan, têkiliya wan î bi civakê re çawa yî digel ji nêz vê vêya nas dikirin û jiyana Muhemedê kurê Abdullah û a remildara digel didîtin pir dijê hev jî, zitê hev jî dîsa jî ev leqebê remildartiyê Pêxember aleyhîselam dikin. Heta Xweda Ezze we Celle li ser zimanê wan di Qur'ana pîroz de di sûretê Tûr ayeta 29 de tînî ziman. Bismillahirrahmanirrahim dibê fezekkir fema ente bi ni'meti rabbike bikahinin wela mecnunin. Dibê ya Muhammed êdî bi Qur'anê şîreta li qewmê xwe bike. Bi kerema Rebbê xwe Tu ne remildar î û tu ne jî mirovekî dîn î. Ev jî tê fehmkirin giş pêxember re digotin dîn. Seyda ez ji vê va fehm dikim. Ayeta mana ayetê te got û pê de. Yanî mesela heta şeş tiştê ku vêga îtîrazê ku Resulullah aleyhissalatu vesselam dibûn me hijmartin. Şeş heb. Heta yanî zêdetirî vê ne jî. Feqet Ev vêga mesela bi vê min didê zanîn ku. Dema di derheqê însanekî de merev gelek tişta bêjî, bê ev e û ev e û ev e û ew e ev e, ew bi xwe hevdî înkar dikin. Yanî mesela tu ji însankî re bêjî hem ev însan em bê hem sêrbaz a misal û hem dîn e. Yê însankî dî mesela digot ne digot mecnûnî jî. Hema însankî dîn ne mimkun e bê sêrbaz. Yanî însankî sêrbaz ne mimkun e dîn bê. Yanî ev di va îtirazê wan de însankî got bi bi çerçeva mîzana eqil lê meyzenê wê zanibê got heqeten bêbextî bûn, telaqreşî bûn yanî. Mesela îhtiraza hefta seyda dibê giregirê muşrika ji xelqê xwe re digot. Digot ev tiştana hinek pêş Muhammed dikin. Ya jî digot Muhammed casûs e. Digot kolakî Bîzansî heyî navê Belan, di rîwayet nat Belam jî derbas dibe. Kolakî Qureyşî ya bû. Digot viya dînê Nasara yanî ji Încîlê xeberdar e û Încîlê zane û têkiliya Muhammed û vî mirovî bi hev re heye. Ev tiştana ew pêş Muhammed dike. Dîsa navê kolakî di dibêjin, dibê Cebir pêş Muhammed dike. Dîsa navê kolakî di Yaîş dibêjî dîrokvan. Muşrikê Mekkê dibê ev kole van tişta pêş Muhammed dike. Armanca muşrika jî gi demga casûstiyê li Pêxember aleyhî selatu weselam xin û bê Muhammed casûs li ser nama hineka dixebitin. Li ser hesabê dewlet nedî, Li ser hesabê Bîzans zaten Bîzans îşaret dikirin ki Muhammed li ser hesabê Bîzans dixebitin. Feqet dîsa jî em ê dubare bikin tarîx îbaretê ji tekerrurê yanî îro jî Dawetvanê Îslamê, taqîbkerê Pêxember aleyhî selatu weselam li hemî herêma, li hemî dinyayê ê ku cihê xizmeta Îslamê lê heyî bi van leqeba re, bi van îhtiraza re seranser dimîne. Geh dibê li li ser hesabê hineka dixebitin, geh dibê karek wan qezencek wan di vî karî heyî, geh dibê çima dikê. Halbûkî ew ê ku van îhtiraza dikin çaxa hindik ji tarîxa Îslamê xeberdar bin Wê bibînin ku ehlê kufir û şirkê ev îhtiraz kirine. A gelkî tal ku îro van îhtirazana belkî gelek însanê nimêjker dikin li dawetvanê Îslamê. Ev ya jî bi rastî jî tal e, bûyerek tal e. Feqet ev heye wek Xweda Eze we Celle di sûretê Alî Îmran de jî tîne ziman dibêje Letublewne fî emwalîkum we enfusîkum we letesme'unne minellezîne ûtul kitabe min qeblîkum Ve minellezîne eşrekû ezen kesîra ve in tesbîrû ve tetteqû fe enne zalîke min ezmil umûr. Divê bi sûnd bi hûn ê di malê xwe û canê xwe de hûn ê bên îmtîhankirin û hûn ê gelek xeberdanên ne li rê, ştexaliyên ne li rê ji wan ê ku beriya we me kîtab dabû wan, hûn ê ji wan bibîzin û hûn ê eziyet û îşkenca ji teref ew ê ku şirîka ji Xwedê re çêdikin hûn ê bibînin. Heger hûn sebir bikin û ezm bikin û li ser ezma xwe bin, Xweda Eze we Celle dibê ev ezma we yî li ser emra yî. Yanî dawetvanê Îslamê dirêjiya tarîxê de bi van îhtirazar seranser mayî ev bêbextî, ev lewm li wan hatine kirin. Ev lewm dirêjiya tarîxê de wê berdewam jî bike. Bi rastî însanekî ku bibêje Ez teqîbkerê Muhammed aleyhî selam im. Ez di riya Quran û Sunnetê de me. Û bibêje ez ê xizmetekê ji Îslamê re bikim. Got bi van lewma re seranser nemînê kêmanî tê heyî. Belkî li xwe bikeve şibhê yanî. Gerek gerek li xwe binare çunkî kesek ji pêxemberê dawiya zeman ne çêtir û ne hêja û bi qîmettir ê. Ev lewm lê hatine kirin û li taqîbkerê wî jî bê kirin. Yanî ew daw heta bigihê kemalê seyda divê bi meşa xwe bişibê siyera Resulullah aleyhisselatu vesselam. Yanî mesela ji Resulullah aleyhisselam re gotin ku li ser hesabê Roma dixebitê. Ji bo Ereba parçe bike, ji bo ku hakimiyeta Ereba û nava Ereba de îxtîlafê derxê. Halbkî Resulullah aleyhisselam Ereb xilas kirin. Yanî Ereb Mesela Ereba dînar û dîrhemê Îraniya û Bîzansiya îstimal dikirin. Ereba îxtîlaf di nava wan de bû. Rêz û kitab di nav wan de nemabûn. Ereb bûbûne lîstika Yahûdiya, Erebê Medînê xaseten bûbûne lîstika Yahûdiya. Erebê Mekkê jî di nava îxtîlafê de bûn her sal di wextekî salê de lev dixistin. Yanî di vî wextê dî salê de ticaret dibirine Şamê û deverê dî yê dinyayê û di wextê dî de temamê enerjiya xwe, qeweta xwe li hev ew dikirin. Maalesef ama Resulullah Aleyhisselam meyzin wa ezîz kiriye, wa xelas kiriye. Feqet her muşkilatê mezin, pirsgirêkê mezin wa ji Resulullah Aleyhisselam re derxistine. Digel ku Resulullah Aleyhisselam ji ber wa hicret jî kiriye li pey Resulullah çûne û edûyê mezin mezinatî yanî dijminantiya herî mezin got ti kesî ti qewma vê paşê Yahudiya evna doma û xaric ti qewma weke qewmê wî yanî weke miletê Mekê ji Muhammed aleyh selatu weselam re nekirin. Ji sêda Xweda Ezze we Celle li ser zimanê wan bersivê dide wan. Hem îhtiraza wan tîne ziman hem bersivê dide. Dîsa jî bi rastî jî ev îhtiraza ku digotin hinek pêş Muhammed dikin Xweda Ezze we Celle careke din bêhişbûna wan Bêeqilbûna wan bi wan dide hînkirin. Di sûretê Nehl ayeta 103 de dibêje Bismillahirrahmanirrahim dibê weleqed na'lemu ennehum yequlune ennema yuallimuhu beşerun lisanullezî yulhidune ileyhi a'cemiyun ve haza lisanun erebbiyun mubîn. Di mana ayetê de Xweda Ezze we Celle dibê bi sond bi Em gotinê wan î ku dibêjin ev Quran ancax însanek pêş wî dikî, em wan gotinê wan zanin. Gotinê wan î ku dibêjin ev Quran ancax însanek pêş wî dikî. Em van gotinê A, yekî ecemî. Na bersiv pişt re tê. Em van gotinê wan zanin ê ku qesta wî dikin Zimanî wî ecemî yû Xweda Ezze we Celle. Ne ereb ji dervî tedî ji dervî ereba re ji tevê milleta re daha berê digotin ecem. Hîn jî dibên ecem. Dibê yê gi qesta wî dikin zimanî wî ecem e. Ne erebî yê. Halbûkî Xweda Ezze we Celle dibê ev Quran bi erebiyek vekirî yî. Yekî ecem nikare ayetê vê Quranê ayetê wê yî herekbar yanî aqici wa bi uslûb Nikare wa li hev biedilîn û rast Li ser vê ya Seyda şairek ji wayê meşhûr jî dibêje dibê ez zilamekî şair bûm. Dema min Resulullah aleyhisselatu vesselam guhdarî kir û ayetê Qur'anê ji min re xwendin dibê min zanî ku evna ne şair e. Yanî Heqîqeten mesela te dît sohbeta borî de dumadê ez dî dema tê yanî doktor tê dibê wela ev ne nexweş e. Yanî bi isbat û bi imzekirina doktor Hekîm Muhammed aleyhisselam ne nexweş bû. Û û bi a yanî bi bi tesdîq û û imzekirina şair şairê wanî enî meşhûr Muhammed aleyhisselam ne şair bû. Ê yanî piştî ku me du heqîqet ji vê fehm kirin tabii ki ayet yanî ayet di derheqê timama de bersiva timamê dide yanî ew tiştê ku ji Resulullah aleyhisselam mesela seyda itirazek ji wa jî texmîn dikim digo cin van tişta jî re yanî cin musallatî wî bûne. Seyda mesela şair wa vekir ji xwe ihtirazek wan dibê şair hozan e pêxember aleyhisselatu vesselam. Heyî we got ez ê wê jî bînim ziman di rêzê de bû bi rastî. Şair ji berê dê û heta roja me di şerê xwe de bi teybetî pesnê şer, pesnê neyartî û dijminayê navêna qebîla didin. Hineka pir bilind dikin, hineka jî nizm dikin, dihejiqînin hineka di şerê xwe de. Dîsa şerê wan bi pirayî li ser pîreka yî, li ser eşqê yî, li ser dila yî. Kilamê me yê ana jî lê berê jî gelek şeklî bû. Zimanê şaira çewt seyda. Şair temaşevanê me şair bera me ef bikin, wan tenzîh dikin. Bi teybetî di wê demê de çewt bû yanî zimanê wan ne li rê bû. Tabî şairê Müslüman û şairê bi adab em tenzîh dikin. Dîsa peyvê kirêt dikirin ji gelê xwe re, ji derdora xwe re, ji cîranê xwe re. Karîbûn spî reş, reş jî spî rê bidan. Heq batil, batil heq rê didan. Îro jî bi taybetî we rê ne. Digotin pêxember şair e. Halbûkî Xweda Ezze we Celle dibê we ma ellemnahu şi'ra we ma yenbagî lehu in huwe illa zikrun we Qur'anun mubîn. Sûretê Yasînê derbas dibe. Dibe me şer pêş wî nekir. Û ji xwe li wî jî nake şer. Digel me pêş wî nekir li wî jî nake Muhammed şair be. Tiştê ku ew dibêje ancax şîretek ji ba Xweda hatiyî. Û Qur'anek vekirî, Qur'anek eşkereyî. Têde şair mesela dema Pêxember aleyhîselam sûretê Alaq her pêncayetê ewil û di pey re sûretê Mudesir û sûretê Fatîhê hatî û dawa eşkere bûyî tebet jî daketî. Pêxember aleyhîselam Qur'anê dixwînî ji xelqê Mekkê re. Xelqê Mekkê pir hindik bi xwendina Qur'anê serwext dibin. Di wê demê de dibê li Cezîra Erebîstanê di bajarê Mekkê de nexasim şairekî pir namdarî bi navê Umrulqeys hebû. Umrulqeys wek rojnamegerê me yê îro ev gazeteciyê meşhûrî namdar di wî meqamî de bû. Dibê xelqê şehrî wî diçû bi dîwarê Kabêv dadiliqand. Û heciyek ji ciyê Cezîra Erebîstanê yê cuda dihatin ji xwe re ew şehrê wî dixwendin. Yanî li gor xwe hişek aqilek ji wan şehrê wî digirtin. Bi rastî jî divê şehrê wî herikbar bûn, aqicî bûn, bi nezm û întîzam bûn. Feqat divê çaxa gi ev her sê sûret hinek ayet ji van sûreta daketiyê, divê keça Imrulqays çûyî şehrê bavê xwe ji dîwarê Kabê daxistiyê Biriyê malê, bavê wê gelek aciz bûyî, divê gotiyê çima te şehrê me anî, gotiyê rab derkev nav bajêr, tu qedr û qîmet ji şehrê te re nema, çunkî Muhemed kelamekê teblîx dike, kelamek gelekî herikbar, heta niha di Cezîra Erebîstanê de kesekî nedîtiyê û nebihîstiye ev kelam. Tu qîmet ji şehrê te re nemane ji. Seydayê me Xwedayê Teala ji we razî be înşallah. Dema me li ber qedandinê ye. Belê Seyda. Lê bi rastî Seyda yanî ev qa îxtîlafê ev îtirazên ku pêxemberê axir zeman dibûn. Belê. Mesela şaira yanî exlaqekî şairê ê vê demê jî û ê wê demê jî em dibînin exlaqekî wayî zahir heye ku mesela zehf hij Dixwestin xwe bikine dilê serok û û axayan da, zengînan, maldaran da. Ema em vê bi Resulullah aleyhisselam re nabînin. Hem seyda zehf hij mal dikirin, hij pera dikirin. Mesela yani di gelek wiha ew ka dîroka de em dibînin şairek wiha wesifê pesneyekî didê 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 Te dît ku wî tiştek kire kotka wî de ya dît kurka wî kire berîka wî de. Imrul Qays ê me behsa wî kir. Me nexwest ekrana de em bêjin. Kirêtiya bi kur apê xwe re kirî di şêra xwe de nivîsandî û li dîwarê Kabê daliqandî. Yani em heya dikin bêjin. Em heya dikin bêjin bi rastî. Pêxember aleyhî selam ji bo vî hawî dibê gewdê însan Gewdê mirov yanî cesedê însan dibê bi nêm û xwînê tijî bibê çêtir bi şehra tijî bibê. Yanî feqet şehrê îslamî xarîc. Mere pesnê îslam û Quranê, pesnê Xweda û Resûl mere bide xarîc. Di dirêjiya heyata Pêxember aleyhîselam de du însanê herî nêzî wî hebûn. Yek jî Hezretî Ebûbekir bû radiyallahu anhu. Ya di jî Hezretî Ayşe diya mumina radiyallahu anha bû. Ev her du însan dibêjin di dirêjiya heyata pêxember de me qet nedî rojekê pêxember şeirek bi tenê xwend. Hezretî Ebûbekir dibê hew carkê pêxember şeirek xwend, dibê ew jî xelet xwend, dibê şeira wî jî ev bû a wî xwend, dibê go kefa bil îslamî we şeybî lil mer'î, dibê wî ev go, dibê min go ya Resûlallah te xelet xwend. Dibê mizicî, dibê min got rastiya vê şeirê ez ji ber im. Rastiya wê ev e, Kefa eş-şeybu wel-îslamu lil-mer'î nahiyen. Dibê rastiya wê jî min ji Pêxember aleyhîsselam re got. Yanî ev jî didi rêdan gi Pêxember aleyhîsselam bi rastî jî ayetê Quranê yê herikbar û şeirê gi şair tînin ziman gelekî ji hev cuda ne. Gelekî ji hev dûr qiyasa bi wan re jî xeta ke. Dîsa seyda bi kurtahî gem bînin ziman îhtirazê muşrika yê li pêxember aleyhî selatu weselam dikin. Heqê xwe helal bikin. Belê temaşevanê ezîz bi rastî îhtirazê ku Resulullah aleyhî selatu weselam hatine kirin gotine şairî Got şaira ev îtiraz kiriye, şaira bi xwe gotiye ev ne şair e û gotine tu nexweş î. Got doktora bi xwe gotiye tu na ne nexweş e û mecnûn e, dîn e. Got zana û hozana bi xwe gotiye wela Muhemed ne ne dîn e. Hem yanî bi şairê jî em vê karin tesbît bikin got yekî weke. Celaleddînê Romî Mewlana Xwedê jê razî bê bi şe'rê dibêjê, dibê Muhemmedun beşerun la huwe kel beşerî bel huwe yaqutetun beynel hecerî yanî Muhemmed beşerek bû lê belê ne weke beşera bû belkî bê yaqût di nava kevira de çiqa ferqlî ye û çiqa cuda ye Muhemmed jî di nava beşera de beşerekî wisa bû. Ema wesfê vî beşerî Ne ziman karin bêjin, ne qelem karin binvîsin û du kezek jî yanî wesfê vîna bi gotgotê, bi gotinê nikarin xilas bikin. Rebbê alemê me ji rehm û kerema wî û ji bereketa rîsala Resûlullah aleyhî selatu weselam û jiyana Resûlullah aleyhî selam me û miletê me û temamê mislimana mehrûm nekê. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.